Di şeva 26 ser 27 û li demjimêr 12 şev firokên cengî yên Tirkiye bordûmana sînorên qeza Amêdiyê kirîne. Taybet geliyê Qumriyê li devera Berwarî Bala li sînorê Nahiya Kanî Masê. Û di encam de kehreba niştîmanî ya nêzîkî 80 gundên Berwarî Bala bû mawê 10 demjimêran dihête birîn û ziyan û zerareke mezin jî gehandiye rez û baxên xelkî. Ji ber vê qesfa hatî kirinê li gundê Qumriyê zerareke zor heta li kehrebê û aqar û rez û baxa û li hemî tiştekî ya day. Kehreb bû mawê teqrîben 10 katjimêra ya hatî qet'e kirinê. Bîstan jî teqrîben bi giştiyê hatî nesotin. Berhemê sala min Qumriyê nema. Yanî Qumriya me ya jûrî gundê me nemaye fêqî. Hemî pêşê gûz, hinar, sêv hemî pêş bûn neman. Daxwaza me ji hikûmetê ew e ev zerê lê bûn bên qerebûkênê. Hawlatiyên gundê Qumriyê jî dibêjin, nêzîkî 8 rokêtan li hin cihan dayne ku piraniya wan cihan rez û baxên me bûyne. Lewma jî daxwaz dikin bi zîtirîn demlijneka destnîşankirina zerar û ziyanên xelkî qestan gundê me biket û ziyanên me li ber çav bêne wergirtin. Xwedê teqrîben ma kêm hatî du sabinê siba pêlêne. Hejîrên, hinarên, gûzen, simaqe, mêwen hemî tiştê qet qet kê pêşkî û ew gûzên ma jî ew sêvên ma jî xirê daxtan edî. Hinar hemê daxtan edî. û hemî bêsirova kê pêşkî. Teyara çi bû me nehêlaye û gîzên me sotin û simaqên me sotin û mêwên me dar û barê me hemî pîç kirin. Wî daxwaza me jî ji hikûmetê ew e bû me pisyara lê ketin heqê me berze nebîtin. Di şeva 26 ser 27 geliyê Qumriyê ku evel pişt min tête bordûman kirin ji layê firokên cengî yên Tirkiye. Zararmendê serekî jî her xelkê van gunda ye. Wek ew dibêjin ku nêzîkî 50 aqarên van gunda hatine sotin û dixwazin ku layanê peywendîdar bi zîtirîn dem qerebûya vî xelkî bidet. Niyat Weremarî NRT geliyê Qumriyê devera Berwarî Bala sînorê Nahiya Kanî Masê.